Zekî û danayî tovê zeman. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Key Misrevîn, dînîman û xalîman her niştiman. Dînîman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, va bi xwîn nexşî dikin tacê cîhan. Va bi xwîn nexşî dikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazir û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja. Em îro bi we re bin digel bernameya xwe Rûpelên Jiyanê digel xelekekî nû. Em ê bi we re bin bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd digel xelekek nû ji bernameya xwe ya Rûpelên Jiyanê digel nivîskareka Kurd hêja nivîskara me Gulîstan Beşîr Resûl. Belê Gulîstan tu bi xêrê hatî. Serçava xwişka Yusra ez gelekî keyfxweş im îşev ez mêvana te me û mêvana Peyv TV me. Ez silavên germ ji karmend û xebatkarê Peyv TV re dişînim. Gurzik gul û nêrgizê Dêrka Hemko dikim diyarî ji bo wa ji ber karekî gelekî pîroz dikim. Ez hêviya serkeftinê û berdewamiyê ji war dikim. Gelekî bi xêr Gulîstan. Û ez gelek spasiya hemû bîner û şopîneran dikim. Gelekî bi xêr em jî kêfxweş in ku îro tê mêvanê me be, mêvanê Peyv TV be digel xeleka me ya rûpelên jiyanê ku em karibin hinekî roniyê bavêjin li ser jiyana te yî borî. Tu wek jineke çalakvan, tu wek jineke nivîskar te gelek awayan de te kar kiriye, xebata te heye. Em ê îro ji temaşevana re bidin bînin ziman ew kar û xebata te yê aborî û a ta roja îro ku hîn ti berdewam e di xebata xwe de û di pênûsa xwe de. Belê em jî gelekî kêfxweş in ku ti mêvana me ye. Belê Gulîstan, tu karî hinekî ji me biaxive li ser jiyana xwe? Gelekî spas xweşa. Ez Gulîstan Beşîr im. Keçeka Kurd ji Rojavayê Kurdistan im. Ez ji Dêrka Hemko me. Derçûwa zimanê Erebî di zanîngeha Şamê de me ya Kuliya Adab ji Şamê. Ez dayika sê zaroka me, xêzandar im, dayika sê zaroka me. Serê min jî Kamîranê Elî Batê ye. Ez niha li Almanya dijîm li paytexta Schleswig Holstein li bajarê Kielê. Gelekî bi xêr, bi rastî min kêfxweş bûn. Min nexwest ez kurtî jiyana te bêjim, min xwest tu kurtî jiyana xwe bêje, li ser zimanê te wê xweştir bi ku tu ser jiyana xwe bike. Belê Gulîstan te ana di dema ana de tu çi dike? Belê. Ez weke keçeka Kurd, ez jî weke veqa keçê Kurdê ku kar û xebat kirîn. Ez çalak bûm di tevgera Kurdî de. Destpêka tevgera Kurdî wexta ez bîrewer bûm. Wek dî ez karê rêxistinî ê jinê jî 2007 heta 2010 di Komîta Jinên Kurd li Sûriya serokatiya mamosta hêja Bunya Cegerxwîn min kar kir tê de û di hevgirtina jinên Kurd de ya ku hate damezrandin li bajarê Dêrikê ser destê jinên cêhatî ji nav wa mamosta Necah Hovik, mamosta Narîn Omer û gelek jinên dî alîkariya jinên Qamişlo hîn em berdewam di karê xwe de û ez nûnera Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd im. Min kar di Encûmena Niştimanî Kurdî ya Xwecehî ya Rexê Rohilatê Qamişlo min kar kir belê. Weke ew Multeqa Mer'a Seqafî ê ku me û rêxistina Aferîn me bi hev re kirî ez tê de. Belê sê rêxistin bûn hevgihandina çandî ya jinê em sê rêxistin bi hev re bûn hevgirtina jinên Kurd li Sûriya, rêxistina jinên Kurd ê Azad, Komela Aferîn. Belê gelekî bi rastî karê te û xebata te heye û te gelekî kar kiriye û tu zengîn bi karê xwe û pênûsa xwe jî di nivîsandinê jî tu wekî nivîskar dikare ji me re biaxive li ser destpêka nivîsandinê xwe. Ev berî her tiştî erkê me ya xwe hayîsira. Ber em miletek bindest in û em gelekî zor û zehmetî me dîtiye. Wekî nivîsê ez dibêjim malbata min wek taybetîkî malbata min hebû aliyê rewşenbîriyê û ramyariyê. Ji ber me çavê xwe vekir nav ramyariyê de û birayê min bû, bavê min bû. Yanî malbata min tevayî. Ez ya di dua ez karim bêjim ew navenda rewşenbîrî merkez seqafê ya Dêrikê li ser li cem mala bavê min bû yanî di tarawa de bû. Lewra ez hê temenê piçûk de ez min çîrokê zaroka dixwendin û hêdî dî çîrokê dî min xwendin û pirtûk min dixwendin ew jî gelekî bavê min palpişt bû ji me re bi rastî û gelekî bavê min hişkandinê dikir. Yanî xwendina Quranê kiribû bavê min û xwendina wek diya dibistanê jî. Ji ber ku ew li gundê Rimêla Şêx berê dima. Beriya em werine Dêrikê. Şixulê 5 kîlometr yanî dûrî Rimêla Başa bûn li wir medrese hebû, dibistan li wir hebû. Bavê min û mamê min çûn dibistanê li wê derê bi rastî. Yanî bavê min gelkî hij xwendinê dikir. Lê xwendina bilind nekiribû bes gelkî çîrok gelekî dixwendin bavê min gelkî ew weke bazirganî yanî diçû Helebê û dihat dikana wî hebû. Carê pirtûk bi xwe tanîn. Tê bîra min carekî pirtûkek mezin bû. Bi xwe anîbû min nizanîbû ew pirtûk çi ye. Carekê gotem got ka keça wê pirtûkê bi rastî min got belkî Quran e mezin bû û celedê elif lê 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 bû. Wextê min got ya bo çê dibê ez rajimê got keça min çima çê nabê min got ma ne Quran e got na ev çîrokê got ez ji we re dibêjim ez ji vir dixwînim. Bavê we berê çîrok ji we digotin. Tê bîra berê berê mirazana ca me bavê me kalkê me çîrok digotin. Belê ew bavê te jî çîrokên ji wan pirtûka xuyayê ji wan digotin. Heta niha çîrok neyê bi rastî têne bîra min. Yanî ew çîrokê hingî wî wî çaxî gelkî wilo ewa wa hebû bi rastî. Çîrokê kurdî jî çîrokê erebî jî. Ji emrê yanî ew bû weke bingeh ji min re ew xwendina min a ku min dixwend yanî çîrok û pirtûk navenda weke ez bêjim merkez seqafî û wek dîtirê jî yanî min di temenê ne gelekî mezin de min dest bi nivîsê kir ez sefa diha bûm niha û diha yanî dest ew helbestê biçûk bûn weke tu zanê yanî em kurd. Ewek mezin li cem me hebû me hestekî wilo kurdayetî li cem me hebû me ser pêşmerga danî ser Kurdistanê ser welat û ser yanî ev em Kurd tev jî wilo bûn bi rastî û hêdî hêdî piştî ku ez çima çûme zankoyê hinkî tu bikê nekê ez bi xurttir bûm yanî zimanê min xurttir bû ez baştir bûm di ziman de min hingî dest gotara kir ew beriya wê jî hinkî min carna wilo hewl didan ez deynim bes bêhtir yanî xurttir bû nivîsa me gotar min danîn û kurteçîrok bi rastî. Belê, hevalê me kontrolê dibêjin deng li ba me ne gelekî zelal e. Deng zelal e mamoste Xurşîd. Cem cem Dibêje me sada heye deng. Ez ê re deynim ez ê binerim dibêje min sema'a deyim. Belê hevalê me kontrolê deng çêbû. Safî bû. Dibêje Gulîstan dengê baş. Dengên baş tê. Dengê te tê min belê ew dibêjin dengê nesafî bû belê bibûre Gulîstan belkî me Kerem ka. Bibûrîne Îsra deng nayê min. Deng deng qut bû. Deng çêbû? Ha belê cemê çêbû ez nizanim cem wa. Belê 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 dibêjin bê mayk bê dibêjin bê bê sema berdewam be keval me kontrolê dibêjin saeta we xweş ew jî kê bi rastî diwestin diteabin bi mer dimînin di serê di saeta bi mer dimînin. Saeta we xweş. Belê belê Gulistan bibûre belkî yani sekinand helbet helbet dema merov gavekê tavê ji bandorek li merov heye bi taybet di nivîsandinê de wek te got jî em dibînin ku malbata we malbatekî welatparêz û malbatekî guhdana wa bi çandê heye bi xwendinê heye bi seqafetê heye gelo bandora kê li ser te hebû di nivîsandinê te de? Ez dikarim vê pirsa te mamosta Yusra ez dikarim ser sê beşa bêjim. Yanî bandora pêşî weke niha me amaje kir pê ya malbata min bû. Ji ber ku ez weke niha te kerem kirî gotî malbata min ji berê de yanî hij xwendinê û eva mesalê wilo dikirin. Pirtûkxane me di malê de hebû bi rastî jî gelkî ew bû. Birayê me Ednan Beşîr jî ew jî siyasetmedar û nivîskar e berê û heşt berhemê wî te dît hene. Ew jî gelkî aliyê xwendinê we miqate bû li me jî û ew jî yanî. Behcet Beşîr jî ew jî yanî weke dibê ji xwe hingî wexta sefê çare bi tala de re derket ser mistewa Sûriye yanî jêhatî bû di xwendinê û va meselê wilo de. Fe malbata min bi rastî weke bandora we gelekî li min hebû û û daimen ez palpişt bû ji min re yanî teşcîa min dikirin ser xwendinê. û tiştek dijî ez ya di dua di dibistanê de wextê ez merhela sanewî de mamostenî me hebûn yanî silav û rêz ji war e yek xalê min ronakbîr e û Musa ew nivîskar Mihemed Qasim Hisên Dibêjim mamoste Mihemed Qasim Hisên silav û rêzê me jêr apê te yê jî û xalê te yê jî gor Belê belê balê yanî ne gelkî yanî ne mesela bavê min ne yanî pismamtiya nîzîk e bes ji aliyê weke dibê wek dî xalê min tê. Hurmet kê min e yanî em bêjinê de xalo. Belê û Diktor Ebdulbasit Seyda ew jî silav û rêz jê re sê sala mamost yani mamosteyê felsefê bû felsefê da me bes wî çaxî wextê heta di dersê de di medresê dibistanê de timî pirsê wî wilo pirsê wî gelkî xweş bûn. Timî guftûgo bû yanî tiştê wî wilo ne mucered wilo derseka hema wilo derbas bû. Rastî em li hêviyê diman em dersa wî hazir bibin. Wek dî dostê malbata min jî bû. Heta pirtûk ji min re yanî digote min filan pirtûkê bixwîne filan pirtûk gelkî baş e wilo keyfayê gelkî ji min dihat. Ji ber ku ez di xwendina xwe de serkeftî bûm keyfayê gelkî ji min dihat. Û ya sisiya bandora sisiya ez bêjim xwendina min a zankoyê ji ber ku ji me dihat xwestin em bixwînin yanî weke bê romana romanê ê alemî bûn ê erebî bûn tev wek çîroka wek dihat ji me dihat xwestin jî em bixwînin û em jî weke yanî seqafet jî me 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 jî dixwend ev her sê tişt bi rastî Bandora we hebûn li ser te. Belê bandora li ser me. Belê her bijî her bijî ji ber wilo tu jinekî serkeftî û tu serkeftî ma û tu xwedî kar û xebat û xwedî dîrok û bi rastî gibengeha mirov hebe ez dibêjim pêşroja wê jî wê hebe û winda nabe belê gelek hene ku bengehê wa tune bin bengeha wa tune bin bengeha welatparêzî tune be Ez bêjim pêşrojî te bilê tu xwedî bengehe jî û tu xwedî pêşrojê jî her bijî Gulîstan. Belê Gulîstan Beşîr lehengên çîrokê te wek dibêjim bi erebî bi ebtal qisasokî te mijarê wan te ji ku tanîn? Belê. Tu zanê xwişka Yusra dorhêla kurdî waqeyê kurdî gelekî tu zanê yanî êş û azar û hejarî û yanî gelekî hebû û mêrxasî jî û merdî jî û yanî gelek tiştê weke gotî nerînî û erênî hebûn di civaka kurdî de. Gelek nerînê nerînê civakî ê ku nerînî jî yanî selbî jî hebûn li ser jinê li ser karê wê li çalakiyê wê evqa yanî tiştê ha bi rastî gelek tiştê gelekî şaş û tehde dikirin. Yanî di çi di aliyê olî de alîkî yanî tezemuta olî û aliyê civakî jî rastî bandoreka gelekî xirab ser civaka kurdî bi taybet dikirin li ser jinê yani gelek wek em dizanin weke mesela cera em şeref çêdibûn jinê wilo yani heta mucerred ne cerîmeta mezin çêdibû yani dihat kuştin ev jina ha mucerred gotinek ser hata hatiba gotin. Lehengê min jî ji vê yani ji vî ji vî waqeyê bû ji vê ji vê dorhêla civakê bû. Yanî weke nemûneheke ew hebê ez bêjim yek ji lehengê çîrokê min ew xortê go go goşînî digerand yek yanî ji naveroka çîroka min ew bi navê hêviyên gelkî piçûk in umniyat saxîre cidden şênî difirot dihate tarê rojkî hat gelkî kêf bû. Cîrane em gotî de got keyfî îro tiştek heye. Jêr got weke dibê kir nekir got na got tiştek nîne got belkî tu ji hinka dikî belkî te yeka xwe dîtiye got na. Talî mal pay gotî de gola ev saleke ez kar dikim min pere dane hevdu ez sêwanka ereboka xwe bikirim û ez ê boyax bikim. Yani bi rastî xwişkayê Sira yani tiştin erê tiştin piçûk in yani ke heke got bes ez bînim tiştek mezin bû yani. Yani weke vê mesela min nivîs min kire çîrok. Gelek çîrokê halo hene. Yani ev xasatan niha di vê pêla dawî de tu zanî yanî miletê me koçber bû, gelek şehîd dan, gelek êş û azarî dîtin, gelek teqînî çêbûn, qurbanî gelek çêbûn, yanî jiyane me Kurda yanî her kesekî Kurd tu dikarê sed çîrokî dikarî deynî ser. Rast e. Rast e Gulîstan. Jiyana me bûye çîrok. Jiyana me bûye çîrok û yek karibe li ser bisekine. Jiyana me bibe dîrokekî xemgîn ji nifşên ê bi dû me de em bêjin belkî ne nifşê bi dû me de jî kê hinkî mijûl bin. Nifşê zarê zarê wana wê gelekî xemgîn bibin bi vê. Çîrokên ku di di warê me de dibin koçberî, ji kuştinê, ji xelkê me nî, ji talaniyê, ji teqîna, ji xelkê me nî ku derya difetisîn, xelkê me nî ku teymona di çawa jiyana xwe bi zehmetî dan, bi rastî cê giş çîrok in di jiyana me de. Û jiyana me wek me gotibûyî çîrok belê Gulîstan. Temaşevanên hêja em gelekî spasiya we jî dikin, guhdana we û silavên we û pirsên we. Em kêfxweş in bi we û bi amadebûna we bi me re bi rastî cê kêfxweşiyê yê. Lê dema ku guhdar pirsin we hebin jî pirsin giring bin em ê vegerîn. Helbet pirsê we tev giring in lê em ê jî li gor dema xwe bimînin. Belê ez dixwazim ez gotina gotina kesekî hêja li cem Gulîstan ez ê bixwînim bê çi nivîsandiye. عدنان بشير ولهذه الليلة نكهة خاصة باستضافة أختي جليستان الناشطة السياسية والكاتبة أمي سانية لبيت تي في بوركتم بمساعيكم نتمنى لكم التوفيق والنجاح الدائم. قلتي سپاسیاتت کن مامۆستا عدنان بشیر و em spasiya hebûna Gulîstan dikin bi rastî îro şeva me ronî daye bi Gulîstan. Gelekî spasî sira te gotina Ednan got bi rastî Ednan jî weke nemûne li cem min weke birayê min mezin e weke nemûne ji me re di malbatê de jî bi exlaqê xwe bi nivîsa xwe her tiştî yanî bi rastî ez gelek spasiya wî jî dikim. Belê em jî spasiya temaşevana teva dikin û spasiya wî jî dikin. Bi rastî gelek tên ji te re Gulîstan. Hevala me Necef dibêje spas em bibûre em nikarin teva bixwînin. Li gorî Google jornerîna min li wan ket me hevala me Necah Hovek dibêje نورتي فضاء بيت تي في هذه الليلة الكاتبة وصديقتي الراقية Gulîstan. Belê Gelekî spas gelekî spas hevala Necah. Ew jî hevalek bi rastî cihê rêz û îhtîramê ji ber ku karekî wê jî karekî siyasî kiriye û çalakvaneka me rojne xweş belê belê me li Şamê jî me rojne gelkî xweş bi hev re derbas kirine. Dema xwendinê. Belê. Mamoste Mihemed Şêxo ji rêz û silavê me jê re ku her dema amade ye di hemû bernameyê me de nivîskar Mihemed Şêxo merhalekî sazê Gulîstan ala cûr dike Qesîra El Cemîla. Belê me hevala me Mukrî me Îsa hevalê me tev bibûrin ku em nikarin navê wan bêjin Sazî Ziya Xelîl Lê hevalê me tev em kêfxweş in mamoste Gîvar Mao em kêfxweş in ku îro temaşevan tev me re ne û em lêborînê dixwazin ku em nikaribin navê gişan bêjin me dixwest ku dem hebe dem me bimîne em bêjin. Belê em gelekî spasiya gişa dikin û amadebûna wan bi me re îro. Belê Gulîstan ew guhdanê te yê wêjeyî çi guhdanên te yê wêjeyî hene û çi berhemên te hene dikarî ji me bidî xuyanî ji temaşevanan re? Belê. Guhdanê min ê wêjeyî weke yanî xwendina min tişkî bêhtir ez kişandim aliyê wêjeyê de. Ez wêja bi şekil am yanî û û bi taybetî wêja kurdî jî ez gelkî yanî ez ez dixwazim ez tê de weke dibê ez baş bixebitim. Lê ya herî ez xwe tê re dibînim çîrok e. Ez çîroka de gelkî û roman ez gelkî hijê dikim. Ew ser berhemê min jî ez di kom çîrok yani em bêjin mecmuat qisasî di mecmuê qisasî hene. Me pirtûkek bi navê Dest Penca Jinên Kurd Besmat Nîsa مذكرات امرأة لم تعرف اليأس أو بیرۆکە و مەترسین خەواتر و هەواجس بەلێ و وەک سەرپێهاتی ئێ دەڤەرا دێرکێ و گوندێ دۆرا دێرکێ یعنی هەر زانێ هەر ناوچەکی ئەوێ وێ باشقەنە یعنی وەکە سەرپێهاتی ئەو مەتەلۆکی کوردی ئەو ژی من دانهەv یعنی دانهەv لێرە و ئەڤن بەرهەمێ من ez tişkî vê dê ez wextê ez behsa berhemê xwe dikim hevala Îsra tiştek heye ez gelkî xemgîn ez vê tê bîra min yanî. Wextê Birahîm Ednan hate girtin, wextê mulsaqata daxî hingî ewlehî te dît yanî erê girtibûn jî dîsa dora mala me gelkî ew bû. Fadiya min ew pirtûkê malê ê kurdî û ê tiştê hebûn hemû xistine kîskî de. Kîskî naylon û xistine kîsê dî de axir kir di sê kîsa de xistin li hewşa me de xistine bin erdê de. Ev berhem berhemê min î çîroka û gelek çîrokê min gelek gotarê ku min danîbûn wî çaxî min xistibû defterkî wilo taybet de wek em bêjin mobyada bû. Mixabin ew piştî pêlekî diya min derxistin av çûbû ser wê wî kîsî hemû çûn yanî û ew berhema min jî rastî çû. Lê ez dibêjim yanî berhem ne bi weke ereb dibêjin kem e ez dibêjim bi newa wextê meselen min pirtûkeka biçûk derxist çîrok bê çi bê yê xwendevan bila bimênê li hêviya wê pirtûka di dua ku ez derxim yanî wek ew nivîskarê Tirk ê ku xelata Nobel wergirt bi kitêba xwe yî ez navê min Sor e got ew navê wî Orhan Bamuk bû navî Orhan Bamuk bû ez neşaş bim di nivîstibû gotbû ez wextê ev pirtûka xwe min çêkir beriya ez çêkim şeş sala ez man pê fikirîm ka ez vê pirtûkê gelo ez çêkim çê nekim. Dibê piştî şeş sala jî piştî min biryar da ez vê pirtûkê deynim şeş sala jî ez pirtûka xwe vemam heta min pirtûka xwe xilas kir. Hevaroka wê yanî bi zengîn bû. Piştî pirtûka xwe derxist piştî veqa sala ew xelata Nobel wergirt rastî. Fa li vê dê yanî weke weke berhem ez timî dibêjim min û berhemê yekî wek niha di wextê me niha de têbînîka em ser va kesê ku weke tu dibê munafese en wela hevqas romanê min hene û hevqas çîrokên bîkûn ez yani îhtirama min ji her kesî re heye ez nevê dibêjim li ser her kesî gelek xwedî berhem û gelek xwedî kar û xebat hene di aliyên nivîsê de bes gelek jê bi rastî yani weke dibê mucered hibr ala weraq weke navin yani hijmar e hew ema naverok jî yani ne ew ew tişta ku yek yani bixwaze bi rastî tişkî bike yani xizmet û mekteba pirtûkxana kurdî zengîn bike. Belê rast e. Gelek nivîskar çêbûn piştî şoreşê rabûn, berî şoreşê tune bûn, di dîrokê wa tune bûn, di kar û xebata wa tune bûn. Xebera tê piştî şoreşê me dît mixabin. Rêzgirtinê em ji geleka dixwazin new kesê ku dîroka wa hebûn piştî şoreşê jî rabûn ew kes berê xwedî dîrok bûn lê rabûn bûn welatparêz û bûn çalakvan û bûn nivîskar ev ci mixabiniyê bi rastî gelek lêvegerek hebe lêvegerek hebe dîrokê meriv nas bike meriv ji hev derxîne belê belê. Belê Gulîstan tu wek jin ana birayê te dîse nivîsandibû gotibû wek jina yekemîn got çûye kuliya adab li di zimanê erebî de di dawiya heştêyî wan dema de ew xwe kêfa xwe tîne ji kêf dibêje silavê ji te dişîne lê ême jî di pirsê me de ji kê ev hebûn çi nerîna civakê wê demê li ser te hebû. Bi to jina yekemîn ji bajarê xwe te çû te zanîngehê te xwend. Belê. Ma tu zanî wî çaxî hevala Îsra civaka me jî civakek karê bêjê gelek weka beriya niha min got no gelek tiştê nerînî di aliyê jinê de hebûn çi çalakî bana çi xwendin bana yanî digo ji Dêrikê heta çûm Çamê 1000 kîlometr bû yanî. Tiştekî normal bû ku civaka me vê tiştê hingî wî çaxî qebûl nedikir yanî çawa pena xwe herê bixwênê li Şamê bimênê bes tiştê ku gelkî hêz da min baweriya min bi min dihat û bîr û baweriyê ku yanî dê bavê min ew malbata min bi mir çêkir bû. Û palpiştiya malbata min jî ji min re yanî. Tê bîra min min namek ji birayê xwe Ednan re rêkir Şamê, min got ma ez çi bixwînim, çi bisecilînim. Ez bi rastî ez vî çaxî gelkî jêhatî bûm, serkeftî bûm di xwendina xwe yê senevî de. Ala esas ez ilmî yanî ez ê xwînim. Xalê min Nûredîn di weke dewrekî fîzya de ji min çêkir. Birayê min li min vegerand got lekî me te şaîr. Yanî weke dibê keyfa te keyfa te ye. Em keyfa min ji bi erebî re dihat ji ber ku weke dibê gelkî ez tê de xurt bûm meseleyê ziman û ulûm baş yanî bingeha me hebû. Fa wilo yanî ez vê dibêjim ji ber ku civakê qebûl nedikir. Bes wextê em pêşketina civatê weke bê armanca me pêşketina civakê bî fa çekî yanî tabiî ye û qurbanî hebin yanî vê meselê. Her kes yanî wextê me kar dikir diştexilînin got gotê civatê hebûn. Ema wextê me guh daba civaka xwe em ê cihê xwe de mabana rawestabana yanî ti pêşketin çênebû di aliyê civakê de. Bes me xwest em weke vê nerî va nerînên nerast û û nerînî em bikin erênî yanî em ji ser vî bikin îcabî. Belê. Belê gelo çi astengî wê demê hatin pêşiya te Gulîstan? Dê hevala Îsra tengî tu zanî di wî çaxî de mesalê aborî hebûn meselen zehmetî bû yanî ez û di birayê xwe me cem'a dixwend Ednan û Behcet her du dixwendin Meselen ji Dêrikê heta Şamê mesrûf divî bû. Ya di dua çûn û hat gelkî zehmet bû yanî. Em bas ne weke niha bûn wî çaxî bolman û bûn ev yanî tiştê gelkî basê ew bûn. Neql eskerî bû tê bîra min Endelis bû. Wî çaxî yanî gelek jî alem diçû Şamê û dihat ê got kar dikirin yani exleb. Carna em şipiyayî em diçûn yanî heta nêzîkî Şamê em şipiyayî diman yanî gelkî ji me re zor û zehmet bû û xanî jî li wextê li Şamê xanî jî me re gelkî zor û zehmet bû heta me didît xaniyê kirê em digerehan yanî me gelkî astengî didîtin aliyê lê rexmê me berdewam kir û em man Temam kir. Belê saet xweş. Belê Gulîstan dema ku tu li zanîngehê bûn çalakiyê te tune bûn. Te wan dema çalakiyên we tune bûn tu wek jin di zanîngehê de. Zanîngeha me bi xwe ya Şamê beşê zimanê erebî em wek xelekekî xelekekî ji xort û keçê Kurd a. Bi rastî silavê min ji te re hene. Ez şehnaziyê bi hemû hevalê xwe dikim ê ku bi min re bûn wî çaxî. Hemû jî naskirî ne niha, hemû jî xwedî weke dibê navek ji xwe re çêkirine çi di warê nivîsê de bê, çi di warê ragihandine de bê, çi di warê weke gotî mamostetiyê de bê. Ez navê wa ez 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 dixwazim navê wa bêjim rastî ji ber ku ez ez gelkî hij hemû wa dikim silavê min ji hemû kare hene. Doktor Welat bû, Doktor Hisên Xalid bû, Doktor Ferîd Ferîd Se'dûn bû. Mamoste Sebrî Resûl bû, mamoste Emer Koçerî bû, mamosta Hêja Narîn Umer bû, ew piştî min re bi salkê hate zan zan yanî hate cem'a. Belê. Mamosta ew Mune hebû Wefa digotinê de Wefa Şêx Baqî bû. Mamosta Xalida bû. Belê belê Xalida. Belê. Yani weke em bê nixbek gelekî baş bû, gelekî em jêkirinek biratî bû, hevaltî bû. Yani gelekî arîkar bûn hevdû re êgo dewam dikirin, arîkariya êgo dewam nedikirin, bi rastî gelekî arîkariya me kir. Heta heva xweş û Slavê min ji te bare hene. Belê hevala me Şîrîn Wanî Belê kerem. Dibêje هل لك كتابات باللغة الكردية مع مستر لسان أم كل كتاباتك باللغة العربية؟ Pirsa hevala şîrvanekî Silav û rêzê bişêre. Bi Xwedê bi zimanê erebî ne yanî bêhtir. Bi zimanê erebî bêhtir. Belê, belê. Ser belê saxbê. Ser çalakiyê me yî wî çaxî bi rastî weke Tu zanî yanî em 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 her ne kudrî em me nikarî yanî em em weke divê em rûnin û em ew kesê ku navdar bûn li wê dirê weke nivîskara siyasetmedarê Kurd kesekî yanî em em serdanê wa dikir weke mamosta Osman Sebrî di sê cara em çûne serdana wî diya ciwan bû li wê derê mamosta hêja. Mamosta Dîlawerê Zengî bû. Ev bavê Azad hebû yê ku kom ew dikir amade dikir serkirdeyê partî wa bû. Bi rastî yanî karê me yanî em gelekî weke şevwêrkê çîrokî çêdibûn şevwêrkê helbesta bûn yanî tiştê halo gelek çêdibûn em hazir dibûn. Lê tişta gelkî weke dîrokî di jiyana min de belkî yanî ez ji bîr nakim wextê Serok Mesûd hata Şamê û bi serkirdayê Demokratî em çûn serdana wa. Bi jî wê wê demê vale bû yanî şixulê du saeta em rûniştin pê re. Doktor Rehmetî Doktor Roj Nûrî Şawîs bû û Serok Mesrûr bû û gelek buware hebûn. Bi rastî wî çaxî yanî gelekî hêzek da min, qewetek da min gotinê Serok Mesûd. Ji ber ku wextê dît ez keçek Kurd û ji dua weke dibê zirûfê nexweş de ez tême heta bi Şamê ji bo xwendinê Gelkî keyfa wî hat ku xwezî yanî xwendinê hûn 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 tev xasatan jin gelkî yanî xwendinê bikê. Ji ber jin bingeha civakê ye weke wî gotî. Û tişkî dî jî got ku xwezî we ragihandin gelkî xwendibana ragihandin gelkî ji me re muhim e. Min jêr got min got wallah serok ê me em gelkî hej ragihandinê ez yek jî gelkî min dixwest ragihandinê bixwînim bi rastî û bes mercê wa em divê bibin be'sî û em ti carî qebûl nakin em bibin be'sî me qebûl nekir yanî got her bijî bi rastî yanî weke hêzekî jî da min bêhtir ez weke ew ji min çêkirin û ez xwendina xwe berdewam bikim. Belê, belê, bi rastî tu jî û hevalê te jî got ta roja îro hûn çalakvan in, kesê te navê we got jî hîn xwedîkar in û xwedî xebat in. Belê Gulistan bi rastî dîroka te zengîn e û em kêfxweş in bi jinên menî Kurd ê wilo. Gulistan nerîna civakê, gelek nerînên civakê heye ji jina ku kar dike, jina kar dike û jina ku mala xwe bi lê dixîne û jina ku mewzif be. Ya ku çalakiyê wê hebin di warê xebatê de û ya a ku kar dike cem dewletê bê mewzif belê û ya ku mala xwe bê. Gelo gelo te çilo karî bû? Te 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 di navbera gişan de te te bi ser hev dibîne û û nerînên civakê çawa ke te ser xwe hilêne di wê demê de? Belê. Ez di vir de karim bêjim xwişka Îsra ew jina Kurd ya ku dastan tomar kirî heme çêkirî bi şerê xwe dijî DAIŞ raştî çek û sîleh karî wê tiştê bikê fe tişteka nî normal e ku jin karibê karê xwe di mal de bikê û karê ji derve jî bikê û çalakiyê xwe û kar û xebatê jî bikê ber qadiya xwe de. Weke min beriya niha got civat herwe tê de gelek gotinê nerînî tê de wê hebin yani. Bes ê me em çi ji me tê xwestin em weke jinin xwendevan em weke jinin pê pêşeng em xwe dibînin divê em va nerînê nerênî ê selbî civakê de em biguherin. Em bihêlin baweriya vê civakê bi me were. Ez weke yanî rastî ez şanslî bûm di vir de. Nû malbata min jî malbatek mala Batê bûn, mala Haco. Yanî ez di civaka ku wilo fereh de bûm waî bûm. Yanî şehnazî bi min û karê min û çalakiyê min, xwendina min, mamostatiya min dikirin. Û hevserê min jî. Gelkî yanî alîkar bû bi min re. Mesalê zaroka, xwendina zaroka miqate bû li wa. Yanî gelek tişt hebûn alîkar bû bi min re bi rastî got karê min hebana, derfet dida min, ez kar bikim, ez serbest bûm yanî di vî alî de. Fe li vê dê ez yanî dibînim weke ez weke jinekî min karîbû ez ez karê xwe her sêka bikim û bêgo ez kêmayî bikim di di tişkî yanî alîkî ji we aliya de û ma yanî min zarokin guh da yanî zarokê xwe jî bi rastî ê min ê mezin darev ew jî dixtorî bijîşkî dixwînê sala pêncî keça min Xedîce ew jî hendesa me'lûmatiyê dixwînê li Almanya li vê tê li Flensburg û yê minî biçûk bekalorya gimnazyûma ew jî ew hiji trimbêla û mîkanîk wa dike. Yanî zarok wek wek ez bêjim şitla darê ye. Yani qasî tu av bidî û tu guh bidî û tu ew bikî ew zarok rastî yanî wê wê talî tê tê berhemê wê wê darê bînî. Fa yanî ez wê dibêjim wek gotinek ji yê herî maldarî dinyayê de Jeff Bezos yê xwediyê kampanya Amazon dibêje dibêje çi qasî tu tu çi qasî tu guh bidê malê û tu gelekî wextê xwe li malê derbas bikî tê hew qasî tê karê xwe de jî tê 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 bi ser kevî. Dibê heşt saeta min kar li malê kir di metbexê de û di xwarinê de ez çûm karê xwe min gelekî serkeftin karê xwe de kir. Ew serkeftinê karê min jî ew perê ku min derxistin gelekî bandora wê gelkî erênî jî hebû yanî îcabî jî hebû li ser mala min yanî her du bi hev ve girêdayî ne. Ka banga min ji hemû jina re ez dibêjim ya herî giring guhdana zaroka û malê ev berî her tiştî ye yanî. Nawla dengê te. Belê hevalê me kontrolê dibêjin gelekî deng heyî seda heyî ji ber wilo dibêjin me deyin lê sema jikê xuya yê ne gelekî dişixulin. Belê ez ê hêdî hêdî biştexilim mamoste ez ê hêdî hêdî biştexilim dengê xwe gelekî ez hilnadim ji bo dibêje lê vegera deng heyî. Berê Gulîstan her bijî ji te re belê helbet tu jinekî serkeftî yê wê wê ez bêjim jin dema ku ji xwe re programekî deyne kari mala xwe jî birê bixîne û kari karê xwe jî birê bixîne. Jina ku ji bedila ku herê cem cîrana xwe rûnê wê wê demê li kar û xebata xwe be. Belê yeka ku herê ji xwe re ka rûnê li tiştekî din bike kare li wezîfa xwe bû kare guh bide zarokê xwe jî. Ez bêjim jin gelek wek dibêje qudratê wê bi erebî dibêjin qudrat û imkaniyatê wê gelek hene kare gelek tişta bi hev re bike kare zarokê xwe jî birê bixîne. Belê destê te sax be û her bijî ji bo te. Belê Gulîstan te xebat di warê civaka sivîl de kiriye. Di hevgirtina jinên Kurd li Sûriye tu weke endamekî di hevgirtinê de bûm. Dikare hinekî li ser çalakî xwe di hundirê hevgirtinê de ji me re biaxive. Belê. Hevgirtina me jî wek beriya niha min got ji bajarê Dêrikê dest pê kir lê mixabin geleka ji wa dev ji kar qereha û geleka berdewamî nekir di kar de lê em man bi rastî di karê xwe de berdewam. Û hevalê min jî ye, hevalê min jî ez şehnaziyê bi hemû dikim yek bi yek bi rastî jî cihê şehnaziyê ne ji ber jinin gelekî jê hatîne karîn yanî weke em bêjin dest penca xwe basma xwe civakê de yanî çêkin di aliyê jinê de bi rastî weke hevgirtina jinên Kurd wek Îtîhad Nîsayî Kurdî Em nûnertiya me jî di di mumesiliya Ewropa de heye wek dizanî wek jî nûnerî tê de. Hevala me Şêrîn Brahîm Dûr de ya, hevala me Heyat Qiço jî di emîndariya giştî de ya ya encûmenê. Û di ê xwecehî jî di Almanya de jî hevalê me Selama Selama Elî cihê rêz û îhtîramê ye bi rastî gelekî çalak e, gelekî jê re hene. Hevala me Jala jî ew jî di di rexê Dortmund wa de ye. Ew jî gelekî çalak e û hevalê me li Ferensa hene, li Belcîka hene, nûneritiya me li wir û hevalê me çixwe li Qamişlo û li Amûdê û li Dêrikê ne. Bi rastî ez yanî çiqasî ez bêjim karek belkî ne di wê ewa bilind de bê, di asta bilind de jî bes li gorî îmkaniyat û li gorî rewşa ku em tê re derbas dibûn, tu zanî yanî rewşa welat çawa bû. Ti temwîl, ti pere nebûn yanî werin ji me re ew tenê perê mehane bûn ku me distandin, me pê ew çalakî dikirin. Me gelek hewl da ku em yanî weka xula jinê re çê bikin weke dewrata ê zimanê îngilîzî û erebî û di aliyê ramyariyê de siyasî weke dewrata û yanî weke dibê nedewata ê tesqîfî wa gelek bawername jî me dane wa ê meselen karê dirûnê de ê temrîdê de ê de gelek werşat û dewrat me çêkirin bawername jî wergirtin feyde jê dîtin yanî bi rastî ê got pêşixulî li Kurdistanê li cihê wilo û yanî weke dibê tiştê got me yanî gelek tişt hebûn me dixwest bes ew îmkaniyatê me wilo zêde nebûn gorî îmkaniyatê xwe em bêjin belkî me tiştekî nî baş kir va salê dawî de bi rastî me dît miletê me gelkî bi hacetî alîkariya madî ye bêhtir. Em niha weke em nûnerê vê hevgirtinê li Elmanya em perê xwe didin hev ê heyvane yanî weke îştîrakatê heyvane em dişînin ji ji miletê xwe re ê got bi hewceyê vê alîkariyê weke selatê xîzayî alîkariyayekî kurçika xwe danî alîkariyeke emeliyatê çê dike alîkariya xizm û weke cila û ewa jî hevala me selama jî gelkî li vê derê yanî bi alîkariya wê û komela Newroz ya Bremenhaven saeta we jî xweş Ev weke di def'ê cila jî bi kemiyatê mezin em rêkin bi rastî Rojava Kurdistana Iraqê ê miletê Kurdî li wê dirê. û hevalê me dî jî êl Ferensa wa jî da min hevala me Belçîka jî Şêrîn Slavê me jê re hene Şêrîn Mele Ehmed û hevala me ya Delal Sewsen Brahîm jî û yanî bi rastî hemû alîkar in yanî aliya dema madî em belkî yanî tiştê ji me tê. Belê hûn ê li Ewropa gişt wek alîkarîkê didin hevdu û hûn dişînin welat ji bo alîkariya miletê xwe bikin. Belê helbet helbet ev jina Kurd e, ev jina xwedî kar û xebatê ya ku dil bi êş e li ser miletê xwe ya sozdar e miletê xwe re ku bi derkeve jî miletê xwe nake. Vê dê ez hevala Îsra tiştek ez dixwazim tişeka balkêş di karê me yî wek hevgirtin de ez dixwazim bêjim. Ew karê ku me kir Multeqa Elmera Seqafî bi taban hûn bûn weke jinên azad hev ew rêxistina we bû û rêxistina aferîn bû. Me ev projek hebû. Ev proje ha jî me bi rastî dewratê ew yê dewratê gel bûn. Wî çaxî biha bû çika nedihat yanî 12 hezarî wî çaxî bû. Çend ser çar heyva çar meha bi sponseriya rêxistineka yimkin Danîmarkî bû. Beytuna Sûriya bû. Belê. Fa yanî bi rastî daim bûn camêra yanî gelekî karekî pîroz bû ez dibînim. Gelek semînar bû, gelek eflamê wesa qîmetê de qediman xeyrî wa dewrê gome didan. Şevwêrkê civa yê çîroka bû, şevwêrkê helbestê bûn, gelekî te dît bi rastî jî wa yanî çiqasî xweş bû yanî çalakî me wê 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 demê. Belê çalakiyên wê demê gelekî xweş bûn. Ew dilsoziya dilê jinê bû ku em wekî sê rêxistina bi hev re me karîbû em wî karî bikin, em wekî rêxistina jinê Kurdî azad hevgirtina Ez li vir ez li vir dengê xwe Belê ez gelekî spasiya Bêrîvan Mele Ehmed dikim jina jêhatî û û û bi rastî xwedî dest yanî weke dibê destpenceka gelekî wilo xuya di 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 kar û xebata xwe de bi rastî û rohilat gelek hevalê me yanî hêja bûn bi rastî û. Yani gelekî ez spasiya teva dikim û spasiya her jineka Kurda ku karîbû destpenca xwe bihêlê basma xwe bihêlê di karê me de. Yê ku heta dirêj. Belê bi rastî ew projeyekê gelekî serkeftî bû. Hevgirtina hevgihandina jinê ya çandî Multeqa me Seqafî me nav lê kiribû. Di wê demê de wek me wek te got te anî ziman lê wê demê înternêt jî tune bû tê bîra te. Belkî înternêt tune bû wiha bû kesî nikarîbû wê demê înternêta vekirî nêta vekirî me nêt meftuh me anîbû hevgihandinê û Keçên ê ku li zanîngeh dixwendin ê cama dixwendin dan gelek mijarên xwe xwendinê ê amade dibûn me wek odakê daxwaz hatin amade dibûn û guhdana mijarên xwe û xwendina xwe lê dikirin. Belê bi rastî karekî gelekî xweş bû, bêranînekî xweş bû û serkeftî bû. Me karîbû em gavna bavêjin wek alîkarî bi jinê xwe re û keçikê xwe yê Kurd di wê demê de. Belê. Belê bi rastî dema ku dibêjin ew divê ew ew rûniştinekî taybet hebe ku ger vegerin wan dema û em li ser kar û xebata hevgirtina ew ger em bisekinin yan civaka sivîl tevahî ku ger em bisekinin ew roj jê divê taybet be em karibin dîs em we û em hevgirtinê bikin mêvan û karibin li ser biaxivin. Îro bi rastî bi taybet em dixwazin hinekî guhdan ser jiyana te jî bêhtir hebe. Belê dikarim hinekî ji me ser xebata malbata xwe ti biştexile ji me re biaxive dîsan. Ti xwe ti keçik ji malekê xebatkar û welatparêz in. Belê. Gelek malbat hebûn ê ku qurbanî dan yê ku kar û xebat kirin malbatê me yê Kurda bi rastî ez dibêjim yanî malbatin hene em bejna xwe berwa de ditewînin. Malbata min jî weke malbatek ji van malbata ez nabêjim malbata min tenê bes malbata min jî weke malbatek ji van malbatê ku kurdperwer bûn welatparêz bûn ew hemawa kurdayetî bû. Ser sê qonaxa ez karim bêjim yanî bapîrê min demê bapîrê min û kalkê min de mamê min û bavê min û xalê min ew jî di weke di qonaxekî de bû û qonaxa dî jî malbata me xwe birayê min û ev kesê me malbata min biçûk. Yanî hê li Rimêla Şêx bû bapîrê min bavê bavê min Li wê dirê yekemîn ew weke dibê xul ev ya hizbî yanî firqa hizbî hate çêkirin ser destê ew xalê bavê min dihat Derwêşê Mele Silêman Rehmetî. Wî çaxî mamosta Mihemed Hisên rehma Xwedê lê bê birayê Mihemed Qasim Hisên wî çaxî ew bû mesûlê bavê min û mamê min. Li gorî gotina me go go agirê Newrozê cara yekemîn hat pêxistin li Rimêla Şêx û Rimêla Şêx jî taybet taybetîka wê hebû ji ber ku gundê Ereba cem bûn wî çaxî jî gelkî zor û zehmetî hebû mektebîtanî hebû ev çaxê yanî şikevin de ye gelekî fa agirê Newrozê çeka nû bû yanî nû pêxistin agir heta dibê sofî wexta ji merca diçin Rimêla Şêx sofî ki ji wa agir dibînê nîvê şevê ye yanî derengî şevê dibînê dibêjê ê cemaetê dibêjê wa dibêjê wela enû meşayixek heye filan cihî weke dibê Bê weke yola mişayixek filan cihê heye bû weke bûyerekî di rimêlê de yanî. Fa wilo bû û birayê min jî her du birayê min jî tevlî tevgera siyasî bûn Ednan û Behcet. Gelekî Ednan yanî sê cara kete hepsê gelekî zehmetî dît, gelekî yanî weke tezîbê û heta hata fesilkirin jî yanî fesil bû ji xwe ji mamoste bû fesil bû û wek dî jî tê bîra min cara talî cara ku yanî gelekî tezîb xwar gelekî ser destî wî teliya wî şikandin, serî wî gelekî bi sê ciha hat şikandin. Yanî heyvekî bêje xwîn avêt yanî gelekî piştayî feqerek ji piştayî şikandin got kir kirbûn dûlekî biçûk birayê min. Dexm bû yanî maşallah wilo gir bû. Fe yanî gelekî tehde lê hate kirin û taliya wî jî fesil kirin û ceridandin ji weke dibêjim mafê medenî jî. Behcetê birayê min jî wî çaxî ji xwe berê ew jî çalak bû di di zanîngehê de kuliya hiqûq dixwend di mu'temerê tulabî de ser qediya Kurdî ştexilî bû. Wî çaxî Firê Filistîn ew ew girt û Firuê Emnî jî mefarizê emnî û Firuê Emnî firekî dibir firekî yanî wî çaxê jî û piştî wê re jî yanî hate girtin ji qîbelê min dewlê wa. û wî jî dev ji xwendina xwe qereha navî da liqan bû cem'a nû muracea ew ê bike nikarîbû here yanî bi rastî dev ji cem'a xwe her duka qereha yek sala sê hiqûq bû yek sala duê hiqûq bû yanî me qurbanî danîne bi rastî ez dibêjim bi xalê min jî fesil kirin Xelîl Hacî ew jî mielmê medresê bû li Endîwerê ew jî fesil kirin ji mamostetiyê û Nûredîn Hacî ew jî fesil kirin ji ber ku ew jî çalakî dikirin. Nûredîn macistêr di hendesa medenî de pêre bû. Ew jî mecbûr bû çû Kurdistanê, Xalîm Xelîl çû Swêdê. Fa yanî bi rastî me gelek qurbanî dan di em ne poşman in û em şehnaz in bi va tiştê ku kirin yanî ti carî dijmin nikariye ne bi feslê û nekarî tiştekî ku çavê me bişkênê. Ya ez bêjim talî de ez jî weke mamosta zimanê erebî bûm 23 sala min mamostetî kir û min gereke wîsam yanî me vekirbane taliya talî emin siyasî ez tewqîf kirim û ji 2011 gelek rapor bi me hatibûne hildan û dûvre ez hewaleyê mehkemê kirim ez çûme mehkemê bi rastî hingî weke efû hatibû efwa serokê Sûrî ez li ber efwê ketim. Fa yanî me hemûka weke dibê ew kir. û xeyrî tirs û qehr û tiştê pê re yanî weke dibê ev tiştekî wilo ye. Bapîrê min bavê diya me kalkê min yanî ew jî malbata wa yanî navê wa heye ez dibêjim li Dêrikê navê wa jî na yanî ma weke bê malbateka navdar bûn bi bi kurdperweriya xwe û bi bi çalakiyê ku dikirin xidmeta dikirin ji ji qediya kurdî. Belê, belê helbet dayika te jî ji ew bavê te ez dibêjim ê hevdû bûn. Belê Kur'an û keça min. Ew Kur'an û keça min ji ber wilo her du ji welatparêz bûn. Ji ber wilo bapîrê te jî xwedîkar û xebat bû û rola wan gelekî di warê hebû û di dema şoreşa Berzanî de ez dibêjim gelekî karê wan wê demê de hebûn. Gulîstan çawa danûstandin di navbera kalkê te Mihemed Emer çêdibû ew kesayetiya civakî û welatparêziyê ku tê nasîn û bi şoreşa Berzanî û serkirdên wê. Dikare hinekî tiştê gor zanyarî li cem te gor tişta hatine gotin hinekî ji me re bide xuyanîkirin bo dîrok û xebata van kesa jî ji bo winda nebe û bê ziman em zanibin. Belê. Ez ne ez dibêjim yanî xelkê deverê dibêjin Mihemedê Emer mala wî weke digotin misteşfeya û otêl e. Bi rastî ez vê dibêjim. Ji ber ku rehmetiyê bapîrê min kalkê min Mihemedê Emer kesek naskirî bû yanî bi rastî dewlemend bû yanî halê wî yê aborî gelekî xweş bû. Fa yanî ew imkaniyatê wî hebûn bi rastî mêvana gelekî bihewînî. Aliyê civakî jî têkilî wî gelekî fereh bû. Yanî ew gundê dora Dêrikê tev de kalkê min nas dikirin. Kalkê min ji ber ku wî çaxî de tirimbêla wî hebû. Yanî tirimbêl mantîxê gelekî kêm bû. Fa yanî tiştê ku kir ez karim bêjim ji ber ku welatparêz bû û kurdperwer bû û rihê xwe û canê xwe û mala xwe tev kir xidmeta kurdayetiyê de. Yek ji tiştê ku. Yanî bapîrê min têkiliya wî bi va kesê naskirî tevare hebû. Yanî ji wek tu bêjî xeleka di navbera Kurdistana Iraqê û Sûriya, Kurdistana Sûriya kalkê min yanî bêhtir taban kes nedî jî hebûn nego yanî ew yê tenê yê yekemîn bû lê ew bêhtir imkaniyatê wî bêhtir hebûn bêhtir karî û bêhtir jîrtir bû zanetir bû yanî divê va meselê halûne. Belê Gulistan xuyayê internetê cem te çûbû. Belê fermo em dixwazin tu berdewam bike. Em guhdanê xebata bapîrê te bidin. Em dixwazin guhdar bikin. Belê fermo. Teklîf Seydayê Berzanî hat kirin û bapîrên bazirganî dikir di nava Helebê wir de dikana wî ya ya caw hebû û gelek tiştê wî jî hebûn yanî weka bazirganî dikir fa bapîrê min gelek ev pêwestiyê çapê weke pelik û hibr û ev tiştê ha ji ji ware tanî hingî şoreşê re. Gelekî diçû dihat ciwar yanî xidmet dikir ji vî alî ve û wek dî jî cilê pêşmerga xalê me ev ji mir got got çend def'a me cilê pêşmerga ya bi hecî anîne daw aniye me dirûtê û me ji ware biriye ev bê muqabil yanî bi rastî jî bê muqabil nerahiştiye wereqekî ji ber ku Ji bilî wilo mala wî ji xwe vekirîbû. Berê ji Kurdê Bakur bûn wî çaxî, Kurdê Rohilat dihatin. Hingî yanî malê me hemû vekirîbûn rastî tê bîra min de me hemû ka bûn ê dedeqede bûn ê rêzgarî bûn ê axir gelek ê partiyê dîtirê bûn. û ê Kurdistana Iraqê wextê şoreşê de bi rastî vêca bû weka meqer yanî mala mala kalkê min. Heta wek pêşmerge wexta dihatin ê birîndar gelekî yanî birîndar gelekî dihatin. Bapîrê min çi dikir bi cîba xwe vêca ew yanî dibirin cem ê herî nîzîkî xwe dabeşî wa dikirin herkî û tixtor jî dostê wî hebûn yek rehma Xwedê lê bê Ehmed Kurdî digotinê de ew li berê li Îzaa Libnanê kar dikir tê de dûvre hat ew weke temrîdê xwendibû bes bi rastî weke tixtorekî bû digotinê Ehmedê Tixtor helê dêrikê te dewî nas dikin bi rastî Ehmedê Tixtor jî gelekî alîkar bû bapîrêm ew dibir cîba xwe dibir cemiyê pêşmerge hemû derman dikirin heta wî emeliyat jî çê dikir ji ber ku zehmet bû ne karîn wa bibine misteşfa û ne karîn wayanî ew bikin weke Ehmed Kurdî bû wî çaxî ez bêjim belkî navê Doktor Elî İdrîs bû Doktor kî jî dêrkê bû ew jî dostê kalkê min bû gelekî wî jî alîkarî pêşmergare dikir. Evê rojnamevan jî ku dihatin dihatin mala kalkê min ji ber ku xalê min î mezin Brahîm Hacî ew hingî edeb Ferensî dixwend. Meselê tercemê civak kesê rojnamevan ware dikir û digihandin ber avê û weke ez yanî min bihîstî ji wa seydayê ew Kerîm Şingalî û seydayê Xazî Xazî Berwarî rehmetî Cewher Namiq ev kesê ha yanî bi heyval demala kalkê min mane. Yani weke serkirdê demokrat ê ku dihatin jî gelek cara civatê wa meselen li Beyrûtê wa çêdibûn diçûne Şamê Beyrûtê qonaxa wa yî pêşî mala kalkê min bû diman li wê derê heta rêya xwe didîtin kalkê me ew digihandin. Carek tişteka dî jî bi rastî balkêş bû. Hat bîra min got kalkê min li gorî gotin dem doktor Nafiz hebû li Qamişlo rehma Xwedê lê bê. Berîdik hebû xuya bû gelkî posteka sirrî bû yanî dixwestin bigihênin wî çaxî golingê kalkê min kirine Cebsînê û ew post bi bin wê cebsînê de ew gihand yanî cihê ku dixwest. Bapîrê min jî yanî kesin hebû li Dêrikê gelkî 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 leheng bû rastî. Yanî mixabin çûn. Nîvê wa yê go mirin, nîvê wa yê go yanî keskî guh nedawa rastî ez bêjim mixabin. Gereke peykel ji va kesa re hat bare çêkirin. Yek jê digotinê Mihemed Qasim yanî ew di avê de di ava mezin de ew digihand dil berî tişt digihandin bi avê digihandin qeyik çêdikirin û di wê sermayê de ew digihandin Kurdistanê. Mala Uzvê Ne'mo hebûn, mala Mehmûd Rikava gelek Hecî Mehmûd hebûn, gelek malbatê wilo Êkanî Kerkê hebûn, mala Hecî Elî yanî gelek malbatê wilo çawa tu dikarê bêjê yanî canfida bûn ji Kurdayetî re û gelek malbatê jî êdî Tu wek nivîskar ji bo çi te hewl neda gi tu vê dîrokê kişî binivîsînî ev dîrok winda nebe? Xwedê ew weke projekî ye inşallah ez ê Divê bê nivîsandin, divê bên ev kar xebat neyê windakirin. Belê û gelek qurbanî jî ji miletê me hat dan ê berê ku kar dikirin yan yên behsî bayan yan Bara weşandinê didan belê gelek wan kesê ku kar kirine di dema şoreşa Berzanî wek mala bapîrê te wek kesê ku tu dibêjin gelek nav hene gelek nav hene tên jibîrkirin em naxwazin bê jibîrkirin ku hîn ev mejiyê wek mejiyê te hîn heye û dikaribe van tiştan kişa binivîsîne û bike wek pirtûkekê ser dîroka kesên me yê berê. Belê gelek kar tişt belê fermo. Belê gelek tişt bapîrê min kalkê min ji min re gotin ez weke taybetîka min li cem kalkê min hebû bi rastî navê diya xwe li min kiribû digot diya min gelkî jê hatiye û gelkî wilo hij min dikir gelkî navê diya xwe li min kiribû gelek tişt timî wexta ez li cem dirûniştim qelema pirtûka min û pelik destê min de û gelek tişt bi rastî min yanî standine jî ez ê hewl didim ez ez deynim bi rastî. Belê hevalê te min hevgirtinê Heyat Qiço, Şêrîn Îbrahîm, rêz û silavê me ji temaşevana teva roj kesê ku nama cî ji teva kesê ku îro li me guhdar dikin û me dişopînin bi vê xeleka li ser jiyana jinekî bi rastî bi sivkayî xeleka me dimeşe bi xweşî dimeşe bi hevala me hêja Gulîstan. Belê Gulîstan belê ev kar û xebat bi mala bapîrê te tevkirin ew zarokê xwe Gelo te astengî ji wan çênebûn astengiyê dewleyî? Yisra yanî gelek gelekî wextê ez dibêjim bi rastî ez pê dêşim yanî tê ber çavê min meselen wilo kalkê min wexta digot wexta digot ser girtina xwe û tezîba got didanê bi rastî li ber çavê min yanî li ber ken û li ber çavê min e bi rastî gelek cara kalkê min hate girtin. Ez yanî me nedigot kalik em dibêjin bapîr ji ber lo ez dibêjim kalik û bapîr tevlî hev dikim. Bibûrin. Gelek cara digote min digo yanî yani tiştin digotin ne nedihate gotin wî çaxî bi rastî. Sê cara kalkê min hate girtin tezîbeka yanî nayê gotin. Mala wa jî tu zanî yanî her her fetre û fetre ew ewlehiyê bi ser wa de digirt. Dibê carekî xalê min got carekî wextê bapîrê min girtin carek belkî lo ew lêkirin. Wî çaxî tên devê deriyê wa bîrka min ev yanî weke dibê mewqifê wê nayê ji bîr kirin. Wî çaxî gelek pirtûk û gelek tiştê ew tê de yanî xeter hebûn weke dê di malê de û kesin jî hebûn di mal li mala wa ê pêşmerge bûn kî bûn ez nizanim wî çaxî pêşmerge bûn serkirde bûn pîrka min yanî dibînê goyê derbas bin destê xwe deynê ber derî bi ebeden ez nahêlim hûn derbas bibin. Bes dengekî dibêjê keçik jî pişt wê ne dibê wa firaxe derxin. Yani got muxaberat ne ê dêrkê bûn xerîb bûn. Yani ji ku ê qamişlo bûn ê dernê dîn ez nizanim. Wî çaxî îdî xaltîkê min maşallah yani 4-5 xaltîkê min bûn. Ew pirtûk û ew tişû miştê ha û ew yani tiştê weke dibê xeter û ew kes jî hemû cîranê wa te dît dîwarê wa gelkî nizm bûne qeba wa û mala cîranê wa de fe şiyandine wê derê yanî û îdî muxaberat piştî got xelas got pîrka min ji war got got divê hûn her muxtar bênin ji ber ku zilam di mal de nînin hûn muxtar neyên ez nayê hûn derbas bin ew pir hicet ji bo tiştê xwe derxê yanî fe piştî got got çûn derbas bûn. Yanî li gorî gotin û pîrkam timî ji mir digot pîrkam hê sax e li Kurdistana Iraqê dimênê temenê wê jî 93 sal e yanî. Gelekî bi rastî keda wê gelekî heye gelekî tehebiye gelekî yanî zehmetî dîtiye. Weke dibê go ji min re got go wextê hatin go tiştekî me bi hev ve nehiştin. Heta ku zê panîr li erdê xistin çikandin mûnetê me tevlî hev kirin tiştek nehiştin di malê de û nederxistin û di rê de kalkê min çûbû yekî mirovekî wî bû bê ser textor bi rê de kalkê min digirin. Çend cara girtin bi rastî ev xalê min î mezin jî çend cara girtin xalê min Xelîl jî ew jî kart partiyê de vê talî tedî kir piştî yanî rehmetî bapîrê min wa. Ew jî fesil bû xalê Nuredîn jî fesil bû ev ê got fesil bûn ev zarokê Mihemedê Emer in yanî ê muhendis û ê ê mamoste ê got fesil bûn wa gelekî qurbanî dan bi rastî. Jûrî çênebû? Belê hevala Îsra. Aha dengê me xalê te Mihemed Qasim û te astengî ji jûrî jî çênebûn gor Xalê Xalê Mihemed Qasim jî çawa gelek astengî ji wî re jî çêdibûn. Aliyê mesela ramanê wî û dinivîst gelekî tu zanê yanî ew ew yanî her tiştî dinivîsê. Gelek cara ew jî hata weke gotî yanî meselê ewlehiyê gelek mudayaqat jî hatin çêkirin. Belê, bi rastî bi rastî li vir mamoste Xelîl Qadir dibêje şukran li kulli hada al-ata wa kelamuki sadiq allazî yuxriju min al-qalb wa kharij hazihi sira al-mumti'a wal-amiqa أقول آهات نشوة الإبداع في كل اللغات واحدة ومثلها كل أنواع الإبداع وما تبقى عرض عضلات لغوية لقراءة كتب بالية. هلا من كنترولي أزبيجن فدوى بلي كتب بالية عن في التفسير المؤدلج. ليس إلا سؤالي هل تعتبرين الكاتبات الشعاراتية المباشرة ستحظى لها في المستقبل حيزا في زوايا ما يسمى الإبداع؟ ماموستا خليل قادر بتفسيرك. Belê ez tê negihiştim çi mebesta wî ji pirsê bû yani. Mebesta wî di dawî daniyê هل تعتبرين الكتابات الشعاراتية المباشرة ستحظى لها في المستقبل حيزا في زوايا ما يسمى الإبداع؟ Ê şiaratî yanî bi mana yanî ez dibêjim nakeve xala îbdaî de ji ber ku şiaratî ne yanî mucered şiar in. Ema ya ku ji weke wî kerem kirî gotî ya ku ji dil ya ku ji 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 hestekî paqij û rast û ne dibin ti şiaratê beraq debî ew ê ew ew îbda yanî îbdaa rastî ew e. Ne ê gon ha şiarat in weke wî kerem kirî gotî gelek yên ha û te jî kerem kir got mamoste Îsra ev kesê got niha xwe dibînin welatparêzin û ew şiaratê tennan û rennan dibêjin û nivîskar û nizanim çi yanî kedê wa û ewa wa me îhtîramî ji geleka ji wa re hene lê ne her kes ne her kes ê got bi rastî mubde ne her kes ê got nivîskar e û ne her kes ê got kar û xebata ji dil û can geleka bercewendiyê xwe nedidan yanî dexelî nedikirin ew rehetiya yanî mala yanî wextê ez dibêjim malbata min yanî ew hurmeta malê nebû û deriyê me girtî bê welew yanî çend roja me ew tişt me nedît timî derî vekirî bû mêvan nîvê şevê bû saet duê şev saet sê şev çi çaxî şevê mala me jî mala kalkê min jî em cîranê hev jî bûn û em pisma yanî kuramê hevdû ne jî diya min û bavê min mala me yek bû hurmeta wê malê yanî wilo bû em pîrka min dirabû wî çaxê demê pîrka min de nan çê dikir yanî nîvê şevê dirabû xwarin çê dikir wî çaxî ne xesale hebûn ne tiştê weke niha hebûn ber destê wa gelkî zehmetî dîtin gelekî tê bîra min yanî diya min tê bîra min pîrka min karê wê nayê bîra min ez zingî weke gotî belkî ez nebûm ez piçûk bûm bes yanî diya min tê ber çavê min diya min gelekî gelekî westaya di ber kurdîtiyê de û û em ne poşman em ne vê dibêjin ji ber ku em mineteke em bikine stukura kesekî de ber ku erkeke em dibînin em dibînin ji ber ku em ser wa bîr û baweriya rabûne bi rastî. Yani ev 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 hestê me hestekî em dibînin wilo tişteke yanî cizek ji me ye qediya me. Em di ber de kar dikin. Belê, belê, saeta we xweş her bijî, her bijî Gulistan ji bo kar û xebata we re. Belê Gulistan rola malbata we di warê welatparêzî de gelekî hebû, di warê xebatê de gelekî hebû, di warê şoreşa Berzanî de hebû. Gelo çi rola we malbata te di serhildana Hezar sala 1990 li Kurdistana Iraqê rola wan çi bû? Karî hinek ji me bide xuyan kirin. Belê. Wî çaxî birayê min Ednan jî Ednan Beşîr û Behcet Beşîr her duka kar dikir para partiya de. Di wî çaxê go ew raperîn çêbû bi rastî xewnek bû ji me teva re. Rehmetî bavê min jî gelkî gelkî dixwest kare kar bikin zarokî wî yanî bi rastî. Wî çaxî bavê min kar nedikir karê partîtî bi vî qiraha bû ema zarokî wî kar dikirin birayê min biçûktir jî dikirin. Yanî em em tev di nav tevgerê de bûn. Yanî şev û roja me ez bêjim te di raperînê de em em weke weke eskerî di istinfarê de ebeden male me mustenfir bûn em tev mustenfir bûn. Birayê min Behcet Behcet Beşîr yê ku sekreterê partiya niha ew bi rastî wek komîtekî çêkiribûn wî çaxî komîtek ji pênc kesa bû tê bîra min navê wa weke niha Omer Cefer bû berêz Omer Cefer berêz Mehmûd Safo bû ew Ebdullah bavê Xalid bû rehma Xwedê lê bê çûwe rehmetê û rehma Xwedê lê bê ew jî hêjayê ku yek peykelekî wî çêkê bavê qehreman bû dêrkê de rastî navekî naskirî bû yanî canfida bû bavê qehreman bû û Behcet Beşîr bû birayê min yê ku yê herî temen biçûk di nav wa de nû zanko dixwend û temenî biçûk bû ware kar dikir. Yanî karê wa di wê wê wek xelekekî bûn navbera teberuatê tiştê ku didan hevdu ji Efrînê heta bi Endî werê tev ew bi berpirsyar bûn ber de û cebha Kurdistanî îstîlam dikirin wa îstîlam dikir. Yanî pere bûn û firax bûn û xira dibûn xanî û qebûn zam çi ew hemû yanî ew kiribûn û tê de dikirin. Û ev kesê pêşmerge ji xwe dihatin vê ce ê birîndar ê go dihatin ê go pêşmerge gelek dihatin meqer hebûn meqer hinekî vekiribûn meqerê Samî Abdurehman meqerê Demokratî bûn bes bi rastî bavê min timî digot ewa digot ebeden ez ez nahêlim yanî evê timî di meqer de exleb cemala bavê min diman. Yani nedihişt gelek ji wa dihatin bavê min digot weke yani weke malê wextê me xerbê ne weke weke yani malbatî weke na malbata xwe de bin yani bi rastî gelek malbatê dî hebûn ê peçmerge hazim hebû rehma Xwedê lê bê însanek ew jî gelekî can fida bû. Fegelekî yanî yanî kedawa gelek hebû bi rastî gelekî westan wê çaxê de bes em ti carî nepoşmanin bi rastî û ew birîndar û ew qas pêşmerge dihatin diçûn yanî wilo Xwedê Teala çê dikir yanî gelek yanî bapîrê min erê dewlemend bû gelekî halî xweş bû kalkê min bes bavê min ne gelekî hal xweş bû bavê min dikaneka wî hebû pêşî bazirganî dikir dikaneka wî li sûkê hebû Zerfek bi ser dihat hinkî yanî weke dibê hacet bû ew dikana xwe firot hat li devê derî dikaneka xwe danî. Yanî şînî difirot bavê min û dikana yanî etarî tê de bû bes bavê min dilî wî fereh bû. Bavê min yanî heta ê partî jî ê partî Sûrî jî civatê wa yanî hemû hazirin ekîd niha gelek ji wa dengê min dikin û gelek ji vayê nivîskar bûn yanî weke dibê qonaxa wayî li Dêrikê li cemala bavê min bû bi rastî civatê wa li cemala bavê min bûn û gelekî weke dibê yanî taybetmendîka malbata min hebû wî alî de gelekî yanî hijêkirî bûn ji aliyê tevgera Kurdî. Belê belê hevala me Heyat Qiço dibêje rêz û silavê me jê re îro bi me re yê kêfxweş im Heyat me re ye dibêje li kulî mantiqe min mantiqina Kurdî ye terîx û hel hafil. بمبدعيها ومناضليها. كل الشكر لقناتكم الرائعة وتسليطكم الأضواء على هذه المواضيع. نتمنى حلقة خاصة أيضا عن عمودة بالي محمد أم هيفين وأم خلك تايبتشيك حياة قلت ميبانا ما أنا كردستان هلا تبتسم بس تسمع سيرة عمودة أو حياة بلي هەڤالا مەی گەلکی جێهاتی و ئەز بینمە حیات وەکە وەکە ئەم ئەم بێژن عمود فەقەر یە بڕاستی هەڤگرتنامەدا کارێکی گەلێکی پیرۆز و کارێکی گەلێکی پاقژ دکێ و ینی وەکە مە ئاماژە کرژی مەسەلا هەر ناوچەکیدا کەسنێ گەلکی قوربانی دانین کەسنێ گەلکی وڵات پارێز هەبوون و دەستپێکی ژیم گوت نە مالباتا من و مالباتا کالکێ وە یێ یەکەمین بوون و تەنی کریا ئەف تجارە ژی مە نەگوتیە ئەو ژی ڕووپەلێک ژروپەلێ کار و خەباتا کوردی بوون. سووریا بەلێ هەر باژارێکی ژی خودی کار و خەبات بوو ئەو مالی بەرێ هەر مالن ژی وڵاتپارێز بوون بەلێ ئسلام و ڕێزێ مەش تەماشەوانە تەبا ببورن لێبورین دخوازن ئەم دخوازن گوگە ئەم لە پرسێ تەبا بەگەرن ئەم دخوازن گوگە ئەم لسلاو ناوێ تەبا بەگەرن لێ مخابن دەمامە زوو دەرباز کرن. سلاو ڕێزێ مەش گشا کەسێ بۆ ئیرۆ مە تەماشە کن بەلێ سەر ڕوو لە ماڵباتا تە دەما سەرهەڵدانا کوردستان عراقێ گەل وێ دەمێ ت ئاستەنگیێن ئەولەهیش ماڵباتا تە چێ نەبوو وێ دەمێ دەم؟ خودێ ئیستراما بەرێژی من ئاماژە پێ کرد و مەسەلا ئەولەهی یعنی تشتێکی نۆرمال بوو بۆ یەگۆ کار و خەبات دکردن تمی دۆرا وارە دچوون هاتن زانی بوون ینی چما لە کار و خەبات بەری ئانا لەسەر ئاستەنگی وەش باپیرێ دەرچبوون دەما شۆڕشە بەرزانی لێوە بەردەوام کرد ماڵبەتە تە بەردەوامە ئەز دەنگی خوەنکی دەدم هەواڵی می کۆنترۆلێ بێشن سەدا دەنگی تە دەنگبەدان هەیە باتە ئەز هیدی ئەز بێژم بۆ دەنگبەدانێ نەخوازن وێ دەمێ هون بەردەوامان تا شۆڕشە سەرهەڵدانا کوردستان عراقی ساڵ 1990 دم هەلبەت دەما گوگە ئالیکاریا وە هەبوو و دەما دانسەنا وە هەبوو وێ وێ دەمێ وێ ئاستەنگین ئەولەهیش وە چێ بن دەبێ چ ئاستەنگی چ بوون بەلێ فەرموو. گەلەک ئاستەنگی بەریان هاژیم گوت عەدنانێ برای من چەند جارە هاتە گرتن ینی تعزیب کرن جارکی وەختێ ملسەقاتا بوو جارکی وەختێ منەزەمە سەما وەکە فستیڤالا دهۆکێ چوو تێدا سەر زمانی کوردی ئەو گۆتار محاضرەدا سیمیناردا ینی بڕاستی وێ جارێژی ڕۆژی بوو هەیڤەکی زێدەتر چاوە نزانم چ قاسی نەماتێ بیرام چەند هەیڤامە حەبسێدا هەنگی وی چاخی زنزاناوی گەلێکی بەحسێ دکرد بۆ گەلێکی نەخۆش بوو گەلێکی زۆر و زەحمەت بوو. جارا پێشی وەختێژ دەرکەتی ئەو ژی هات جەمە مالی بڕاستی وی چاخی ینی بزۆرێ گەها بوو دەبێ دەری. هندی ولۆژ لاشی وی دیت ینی بڕاستی تشکی ینی ینی نایە گوتن ئەز ئەز بێژم نهازم ینی تەمام بکەم بڕاستی بێژم. تالیژی یعنی وەکە بێفەسل کردن و و غەیری یعنی ئەف قاتشت و گرتن و ئەوتنە یێ شو بە بەهجەتی برایم جی مگوت فرع فلسطین وی چاخی ئەو گرت و فروعی ئەمنی جی و ئەمن دەولێ جی ئەو گرت ئەمن سیاسی جی ئەو گرت یعنی هەر فترە و فترە یعنی ما خو حاضر مەزانی بوو یعنی یەک هەبوو دگوتنێ دا ئەنوەر و معروفە لدێرکێ ئەو یعنی گەلێکی ئەو بوو یعنی مخابرات بوو یە من دەولی بوو. هەر یعنی ئەو چێت بوو تەدیت هات دەڤی دەریت بێ ساعت پێنج و نێنە مەفرەزەیە ساعت هەفت و نێنە مەفرەزەیە ولو یعنی وەکەت بێ ئەو بوون یعنی حتا جارێکی هاتبوو خۆها من گۆڵا مدیت عیق خویان و بەلاڤۆک هاتبوون فەرز دکردن هەنگی وی چاخی برایمە بۆ کار کرد دەرباس بێ بێ یعنی ئەو دەسێ خۆدا دەری خۆهام شێرین. Ew jî hevala me hevgirtinê ye, silavê min jê re hene. Got min destê xwe da devê derî got min got tê çi bikê? Kes li malê nîne xort, got min derî dorcî de girt û yanî wilo got dîsa careka dî derî xist got bila muracaa me bikin got min got muraca tê ji derve sekinî çênabê tu derbas bibî. Yanî gelek cara wilo ew hebû. Wilo yanî me gelek Belê Gulîstan kengî ji Qamişlo derketin bên li ser jiyan Husên ji Qamişlo tu ji kengî li derketî hatî Almanya? Wala 2016 ez ew jî em mecbûr derketin weke veqa kesê go mecbûr derketin em jî derketin. Em me ne nêta derketinê bû bi rastî bes talî em mecbûr me. Belê, belê wek vî miletî tevî gogê ne bi riza xwe û ne bi kêfa xwe derketin dûrî welatê xwe ketin cihên xabûniyeyê got tiştê serê miletê me hat gogê em bibin xerîb li welatê xelkê got em rûnin em çiqasî xweşiyê bibînin welatê xerîb nabê welatê merov û axa wê ti car nabê axa merov û bîna wê axê nabe û bîna axa merov. Belê Gulîstan gelo tu hîn berdewam e di çalakiyê xwe de? Belê em hîn berdewam in û ez dibêjim weke dibê wek li vê derê niha ez li bajarê Kîlê me caliya Kurdî jî li vê derê heye bi rastî û beriya niha jî min got hevala me Selame Elî bi rastî jî diyala wî gelekî jineka çalak e. Ew jî nûnera me ye di ya hevgirtinê di xwecehiya me ya xwecehiya encûmena xwecehî de li vê dirê. Wextê ez hatim nû ez hatim komela Kurdî li vê dirê hebû bi rastî. Gelekî keyfa min hat. Komela Kurdî hebû û ew çend jin şixulê neh jina wilo weke yanî komîta jinê baş hebû karê xwe yî ew dikirin. Û bi rastî jî gelekî gelekî xweş bû. Koma Kurdî jî li vê dirê hebû. Koma Kurdî kurê min yê biçûk e Dilêr ew jî di komê de bû. Heta niha di komê de ye. Kom ji ber korona niha ev pêleka yanî xwe sekiniye. Bes koma we gelekî nav da bi rastî. Çûn Berlîn, çûne Bremen, çûne Hamburgê erûdê xwe diqedimandin. Ew Ferhan bi rastî gelkî jî hatiye. Berê di koma xelat wa de bû ew wî serokatiya komê dikir û çendekî dî jî hebûn bi rastî. Şano qedimandin weke dibê yek ji Efrînê ye ew jî gelkî jî hatiye di va fenî de. Bi rastî jî koma vê dirê gelkî ava xwe da heta çûne hingî Kolnê jî di referandomê de û niha dîsa em karê xwe yî weke bê yanî rêxistinî ê jinê em li vir dîsa ewa me li vê dirê heye. Em karê xwe li vê dê jî dikin li Almanya. Hevalê me li Dortmund in, em jî li vê dirê ne, li weke me got li va cihê dî jî hene. Û niha haliyen em bêje yanî erê karê me ne îxasiye bes niha haliyen em rastî em alîkariya miletê xwe dikin vê vê pê. Belê bijî saeta we xweş belê xeleka me em ber dawî didirin Gulîstan gotinek tey dawî hebe belê em ber dawî bikin. Bi Xwedê gotinê min ê dawî ez ez îşev gelekî kêfxweş bûm ji ber ku gelek tişt hebûn ez yanî dihesam divê ez bêjim gelek tişt hene winda çûn mixabin ne weke em bêjin dîrasatê me ew ew merakizê me yî dîrasata hene ne merakizê dîrasata ne tewsîq bikin û ne partî min gelekî rêz û îhtirama min ji partî me teva re hene bi rastî ez yanî ez bêjim îcabiyatê wa jî hene ji ber ku heta niha ew bûn yê ku hiştin em berdewamiya kar û xebatê xwe bikin û gelekî wa jî qurbanî danîne bes mixabin gelek kêmasî wa jî hebûn di gelek aliya de alîk jê ev aliyê meselen gelek kesê ku ked û kar û xebatê wa heyî nehatin tewsîq kirin nehatin bidan gelek ji wa çûne rehmetê û ev bi hêvî ne ku gelek wek hevaleka me heye tiya dilovan yanî Mala Tahir rehmetî bavê wê bû amê wê munadilek bû kurê amê wê Behcet. Qiyadîkî navdar bû, kar û xebata wî hebû. Yanî mir yanî belkî hingî weke meaş didanê belkî wilo bes kesin hebûn yanî weke devikî ên û gereka istismar kir ev tişt hemû tewsîq kiribane nivîstibane ser jiyana va kesa ser dîroka va kesê ha bi rastî ez dibêjim û silavê min ji hemû insanê welatparêz û kurdperwer re heye ê ku ji dil û can kar û xebatê dike û taybet jin ev jin ji ber ku jin bingeha bingeha civakê ye û jin weke ku Ebdulhemîd Ebdulhemîd ê ku kunyayî nayê bîra min gotineka wî heye ê ku ewel dibistana yekemîn çêkir di Qestantîniyê de Bin Badîs Ebdulhemîd Bin Badîs bêje îza ellemta sabiyen ellemta şexsen ve îza ellemta fetatan ellemta ummeten yani vê ez ez dikarim bêjim nû jin divê giringiyê jî ez vê jî dibêjim giringiyê bidê mala xwe û malbata xwe û ew hev serê xwe jî bi hev re destek bin ji ber ti carî destekî tenê li çapka nadê wek şêrgû bê kes gotî jî xeyr ti carî bi cengekî nafirê. Helbet helbet. Heta we xweş gelekî gelekî ez spasiya Peyv TV dikim bi rastî derfeteke bi rastî weke em dibînin wek neynikeka civakî ye gelek ev kesê ku gelek tişt li cem we hebûn derxistin gelek em spasiya we dikin karekî pîroz e. Em jî spasiya te dikin û em kêfxweş bûn îro tu mêvana me bû û cê xweşiyê bû ku tu mêvana me bû û dema me berdewam bû û qediya û bê ku em bi demê em bihesin. Em gelekî spasiya te dikin. Belê temaşevanên hêja min lêborînê ji we dixwazin ku min nikarîbana li bersivê we teva jî vegeriyabana. Ji ber demê belê temaşevanên hêja em spasiyeke taybet didin hevalên xwe kontrolê mamoste Xurşîd Elêwî, hevala me Fedwa Hisên. Spasiya we dikim gelek. Belê gogê. Ê ku me temaşe kirin em spasiya teva dikin. Rastî me weke gotiyê nav nedîtin lê silavê me ji teva re hene. Belê silavê me ji teva re ji temaşevana teva re hene û em kêfxweş bûn bi rastî bi bi mêvana xwe û bi temaşevanê xwe, temaşevanê me jî wa jî serkeftina me bi guhdana wa ye. Belê temaşevanên hêja xeleka me bi dawî hat. Digel em ê bimînin were digel rojên bê xelekên xwe yî nû ji xeleka me yê rûpelên jiyanê. Em dîsa bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em spasiya hemû temaşevana û spasiya wan li Kurdistan jî dikin ta xeleka bê hûn bimînin xêr û xweşiyê de. Zor spas. Ser baş.